Yek ji ber heka li 2014 fermana rabûyî ji xwe bedîlê wê yan jî bersivek ji êd wê yek jê hêzên eskerî bûn di do meclisa xweseriyê bû. Li 2015 meclis hate avakirin bi da ku rê li ber fermana bê girtin. Em karibin îradeke xwe ya siyasî, îradeke civakî, yekbûneke civakî çêbikin, helwestekî siyasî hemberî dijmin çêbikin. Ji ber wê ev kongrê me ê çaremîn e tête lidarxistin. Bêguman hedefa a vî kongrê jî diyar e. Ev bûna çar sala çar wexta de çar kongra de xwe nû dike. Her carekê jî hedefên hedef û armancên stratejî yek jê xweseriya a Şingalê ye di do qebûlkirina a a miletê Êzidî hem li Iraqê de hem ji derveyê Iraqê yanî qewmiyeta Êzidî, zimanê Êzidî, dengê Êzidiya bi giştî yanî ji xweseriyê jî bi tir ev cînosayda ser Êzidiya bête qebûlkirin hedefeke ji me yê reîsî ev e. Berî fermanê ev ti hedefê me wiha yan jî ti ewî me wiha nebûn. Bedîlê ê fermanê em karin bêjin dengê siyasî têta çêkirin li vê kongrê de li vê meclisê de. Wextê ev kongre bête çêkirin helwesteke nû ev yan jî ev îradeke nû em çina a kongrekê em karibin bibin bersiv ji hinek textîtê dijmin re yan jî hinek planê dijmin re em karibin rê li ber hinek aliya bigirin ber hinek textîta bigirin em karibin vî cînosaytê bidin qebûlkirin em karibin dengê Êzidiya bigihînin cîhanê em karibin ola Êzidiya cîhanê de çi êş û çi zehmetî dîtîne em rêya a diyaloga û rêya a dengê siyasî em karibin bigihînin cîhanê hemûkê. Hedefeke ji me ê ku em berî fermanê, berî salvegera fermanê çêbikin, em wê fermanê dîsa bîr bînin, em bêjin em ê em vî cînosaytê ji bîr nakin, vê qetlîamê ji bîr nakin û em ê karibin li hemû hemû aliya de bibin bersivê ji dijminê xwe re karibin van dak û xwişkê me destê DAIŞ de Vê êş û cora me dîtî, vê yanî em koçberî koçberî welata bûne. Em karibin careke dî van Êzidiya yan jî miletê xwe li vê derê de bigihînin yek, bibin îrada. Dido wextê em dibêjin Êzidî bêguman Şingal de ne Êzidî bi tenê hene. Wextê li vî kongrê jî de ma gelek jê dawe kirîne û wê ciyê xwe li kongre jî dê kirin yan jî li meclisê jî dê kirin. Wek endamê reîsî ê meclisê mesela Ereb hene. Şîa hene, heta Siryan hene. Em karibin van jî bikin weka em bêjin pêkvejiyaneke Şingalê ye çawa berê pê ew ev milet pêk re dieyîşîn. Niha jî bi rêya a vê vî meclisî hem jiyana xwe derbas bikin hem karibin vegerin Şingalê pêk re dîsa jiyana xwe li Şingal de derbas bikin. Belkî niha mesela Siryan û ew venegeriyane Şingalê. Hema wê em ê karibin bi hinek rêya wan jî vegerin. Bêguman ê ku destê wî li qetlîama Êzidiya de destê wî neyî, destê wî paqij be, maleke paqij be, însanê paqij bin em ê karibin vegerin Şingalê. Li 23 vê mehê wê dest pê bike kongra me a çaremîn a Meclisa Xweseriya Şingalê. Yanî ma weka wextê wê vekiriye belkî rojekê belkî du roja jî dewam bike. Ji ber gelek nîqaş wê êne kirin em bawer nakin rojekê de temam biba. Wekû do tiştê ku bête ewkirin bête hedefgirtin me me li pêşiyê got jî dîsa ser fermanê re bernamecekî nû em çawa karibin vî cînosaytî vî qetlîamê bidin qebûlkirin û bêguman rêveberiyeke nû rêveberiyeke nû Şingalê re bête derxistin dîsa van pêkhateyên Şingalê re.